Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Musulmanê ezîz, hemd û sena ji Xwedê erd û asîmana Rabbil Alemin Subhanehu ve Teala ra. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula, Fexrê kaînat, Xatemen Nebiyîn, Eşrefî Mexlûq, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ra. Selama Rabbil Alemin Subhanehu ve Teala li ser we temaşevanên zêde qedirgiran ra, rehmeta Rabbil Alemin Ezze ve Celle li ser mirê we hemiya ra bi înşeallah. Musulmanê ezîz alem pir cara soriya ji min pirs dike. Telefone min dikin yaw xocam dibêjin, seyda dibêjin, keçeke me hey, kurekê me hey, yaşê xwe 30 ye, 35 e, emrê keça min 25 in, 27 in, keça min nazewicê. Eceb e, qedera keça min hatiye girêdane. Kurê min heya vê rojê nezewiciye. Eceb e, hin kesê bêbext, hin kesê hesûd qedera kurê min girêdane. Welle seydam wê roja hanê di mala xwe de min paqij dikir, temîzik dikir. Li derekê min dî li ser qalibeke sabûn yaziyeke erebî nivisandine. Eceb e ev yaziyê erebî ye li ser qalibeke sabûn hatî nivisandin, yazikirin. Eceb e ji bo qederê kurê min ya jî ji bo qederê keça min hatiye yazikirine. Welle xocam wê roja hanê min paqij dikir tendûra xwe, ocaxlixa xwe. Li wê derê min dî seriyeke komir pê bên girê dane girê dane. Eceb li ser vê seriyê komir qedera qîza min girê dane qîzê min nazewiciye. Heya niha deh panzdeh mal hatine ser qîza min e. Tev jî baş in, civan in, gênc in, xwedan îş in, xwedan ehlaq in, ama keçê min ji hemiya re dibêje ku nexê, na, ez nazewicim, ez şûr nakim. Seyda, eceve li ser vî komirî va bena hatiye girêdane, bi vî benî qedera qîza min hatiye girêdane an nehatiye girêdane? Pir bersivê wisa ji min re tên, Yaw xoca mîşte qîza min nezewiciye qedera xwe hatiye girêdane. Misilmanê ezîz, qederê tu kesa negirêdan. Ma qederê me wiqasî qedereke çûk e, qedereke wiqasî bêqîmet e ku bi destê însana benî Adema qederê me yê li ser dinyê were girêdan. Ma qeder tiştekî viqasî çûk e, qeder tiştekî ku têkevê bin nigayê ku yekî di rabê qederê qîzê te, qederê kurî te girê bidê. Vê rind zaniwe misilman careke din îman bike. Qeder dest Rebbilalemîn Subhanehu ve Tealayê. Ancax Xweda Ezze ve Celle ku kîjan royê wê qederê vekirin bidê se qedere vewê, Rebbilalemîn Subhanehu ve Teala kîjan royê jî sekinandin bidê qedere bisekinê. Ma di nav ayetê Quranê de Xweda Ezze ve Celle ma ti ji me re gotiye ku qîzeke bûyî 20 salî ê bizewicê, kurekî bûyî 25 salî ê bizewicê. Ma tu gotinên wanî Rebbilalemîn ji me re gotiye, ma Xweda Ezze ve Celle tu garantî wisa ma dane me? Na welleh tu garantî wisa nedane me. Pekî çima em dibêjin emrê keça min biye 25 e, biye 30 e, qedera xwe hatiye girêdane. Wellehî tu kes neşê qederê kur û qîzê te girê bidê. Tu kes nikanê qedera girê bidê. Qeder dest Rebbilalemîn Ezze ve Celle xwediyê qederê, xwediyê êcel, xwediyê riziq Rebbilalemîn Ezze ve Celle. Yanî qeder ne di nav destê tu kesa de ye, ne di nav destê hinek însanê bêbext e, aciz e, ji riyê Xwedê derketinî, xet û bena dikin, niviştiya dikin, nisqa dikin, bûyiya dikin. Qeder ne di nav destê wan de ye, qeder di nav destê Rebbilalemîn de ye. Gote di hindir malê xwe de çi diyese? Te qalibeke sabûn diye yaziyê erebî li ser yazı kirine, te kaxezek diye li ser erebiyê nivisandine, te seriyeke komir diye, seriyeke pîzav diye, te çi diyese? Wana tev bavêje ji mala xwe deribixe, bira ew bûyûciyana di bûyê xwe de bifetisin, qeder ne baxliye bûyayê, qeder bi bûyiya bi sîhrê ve ney girêdayî ye, qeder bi xet û bernava bi niviştiya ve ne girêdayî ye. Ji bo wê jî nebêje Seyda ez ketim bextê te û bextê Xwedê, hele ka ji min re niviştekê bike, ji keçê min re niviştekê bike, bira qederê keçê min werê vekirin. Bira qederê kurî min werê vekirin, bira kurî min bizewicê, bira qîzê min bizewicê. Xwedê qedera kurê te jî qedera qîza te jî daniye şûneke, daniye ciyekî. Ku kîjan rê kurê te qîzê te xwe bigihîne wê şûnê wî cî qederê xwe werê vekirine. Yanî tu kes nikane qederê me ra girêdê, yekî bêjê ku qedera qîza min teref filên kes a hatiye girêdane, min malê xwe de filan tişta dî, bi wî filan tiştî qedera qîza min, qedera kurê min hatiye girêdane. Misilman ku vê gotinê bike, meazallah ew misilmana bira ji îmanê xwe bitirsê. Ew kesê dibêjin qedera kurê min, qîzê min ji teref filan kesî de hatiye girêdane, Zeafiyetê wan e îmanê heye, zeafiyetê îmanê. Misilmanekî îman di dil de rûniştî ev gotinê neyê xweş nikarê bike. Qeder îlahî ye. Qeder di nav destê Xwedê de ye. Qeder li goreyî mirazê Rebbilalemîn Ezze we Celle ye. Xwedê kîcaxê hez bike se, kengê Xwedê hez bike se qedera kiça te, qedera kurê te ê werê vekirine. Yanî bira tî musterîh bî, tu kes nikanê qederê qîzê te, qederê kurî te girê bidê, wekê min gotî Rebbilalemîn Ezze we Celle garantiyê zewacê nedayê me tu kesay, negotiye filan kes qîzê te emrê xwe bû 20 sal dikê şûr bikê bizewicê, kurê te emrê xwe bû 25 sal kurê te dikê bizewicê, qîza te dikê mal de nemînê. Rebbilalemîn ti garantiyê wisa nedayê nav destê me. Tu îcazet nedayî kur qîzê me. Em ê xeyret bikin semedê zewacê wan, semedê zewacê kurê xwe qîzê xwe em ê xeyret bikin, ama em e rind zaniwin qeder ne bi dest îradê me, qeder dest îlahî ye, dest îradê Rebbilalemîn Ezze we Celle. Ku kîcax mirazê Xwedê hasil bû, kengê Xwedê hez kir, Wê gavê wê çaxê hingê kur û qîzê me înşeellah bizewicin. Rebbilalemîn Ezze we Celle qedereke bi xêr, qedereke paqij, qedereke xweş, qedereke ku dikê pê newestinî li kur û qîzê me teva vekirin bidê înşeellah. Emanete Rebbilalemîn Ezze we Celle bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Ez ji we û kur û qîzê we re dua dikim. Ez jî hêviya duayê we me. Rebbilalemîn me fêhêtkirin nedê, me şermkirin nedê, me fedîkirin nedê li ser erdê dinyê û li ser erdê axîretê înşeellah. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.